Di nav mirova de hindek hene pêxemberî silav li ser bin navê wan yê kiriye mirovêt Xwedê. Çunkî bo Xwedê dijîn û bo Xwedê dimirin. Ela inne ewliya Allahi la xewfun aleyhim we la hum yehzenûn. Ellezîne amenû we kanû yetteqûn. Lehumul buşra fil heyatid dunya we fil axireh. Ev mirovêt Xwedê yan jî weliyêt Xwedê wekî Quran navî lê danît wekî me mirov in. E bi wê keyfxweş dibin ya mirov pê keyfxweş dibît û bi wê diêşin ya mirov pê diêşît. Belê tiştekê zêde yê li nik wan hey. Ew tişt li nik me hemî kesa nîne. Dijîn ne bo jiyanê, çunkî jiyanê pêtiviya bo wan hey û gava dimirin erd û esman, giyandar û hişkatî bo digirîn û jê xerîb dibin. Tuxmekê xerîb in. Ev mirove, mirovêd Xwedê, gelek dikêm in. Belê çi gav û çi dema naborin bêy ku hindekê ji wan nebin. Pitirîn cara di nav xelkî de têne veşartin, çunkî armanca wan ew nîne li pêşiyê bin. Diberze ne, çunkî li dîv dinyayê nabezin û destê zelamê dinyayê maçî nakin. Belê ya xerîb ew e, di gel vê çendê jî hemî dema wekî stêrêt esmana ew ê gelek ji me dûr geş dikin û li şevêt reş û tarî rêving û rêbar li ber ronahiya wan didene rê. Gelek cara mirov ji nezanîna xwe hizir diket, heyv û stêr tiştekê zêde û bêmifa ye. Kengî bihayê wan bi duristî dê zanît? Gava ewrêt reş xwe dene êk û esmanet azirît û dinya it bîte tibilçav. Mirovêt Xwedê xwedan dilekê paqij in. Dilekê hemî qirêja dinyayê neşêt xwe hindî cihê deqekê jî jê reş biket yan xwe beqem jî biket. Mirovêt Xwedê xwedan baweriyeka rohn û geş in. Ronahiya Quranê li ser dêmê wan diyar diket. Axiftina wan ya çêkirî ye, bêyî xwewestandin. Wisa xweş û rehet e di dilê xelkî de diçît, dê bêjî aveka sar e, e diête pêşkêşkirin bo mirovekê têhnî li binê berriyeka şariyayî li çilê havîneka germ. Çiya, eger ew stîn bin, yê di erd pê diête ragirtin danehijiyêt, mirovêt Xwedê ew stîn in, yê di mirov pê diêne ragirtin da rê berze nebin. Li demekî Xwedê kerem di gel min kir, ez di gel vî tuxmê mirova jiyam. Xwedê gelek yê bi rehm e. Roj wisa ya çêkirî, eger mirov neşit bigehtê jî, hema ji dûr ve têhna wê, germa wê, ronahiya wê digehte mirovî û mirov jê bêbar nabît. Ez digel vî tuxmê mirova jiyam, ne ku di nav wan de. Çunkî em ew ê di hejêkirina dinyayê, cihê xwe di dilê me de kirî, Tiştekê gelekîş me zêde ye em bişên bigehîne rêza mirovêt Xwedê. Ey Xweda, eger guneha, viyana dinyayê, barê me giran kirbît û em ji mirovê te, xas û weliyê te veder kirbîn, jê dîr kirbîn. Ey Xweda, tu dizanî viyana wan di dilê me de cihê xwe yê kirî. Me ji dil ew yê diviyayn, çunkî ew mirovê te ne. Vêca ey Xweda, tu bo xatira rehma xwe ya mezin keyî, tu li roja rabûnê, li roja şermizariyê, me ji mehdera wan bêbar nekeyî, tu destê me wan jêk nekeyî. Ya Erhemerrahimîn.